Ez Hunergeh 24 pîroz û bimbarek dikim, hêvîdar im Hunergeh têkeve xizmeta çanda dengbêjiyê, bêtir çanda dengbêjiyê, xizmeta dengbêjiyê hêvîdar im wê gelekî bernamê pîroz, gelekî bernamê baş wê Hunergeh 24 da bênê weşandin. Serî da em dikevin sala nû 2024 derbas dikin, dikevin 25 a 2025 em li tevayî gelê xwe, gelê xwe yê bi rûmet, pîroz û bimbarek dikin. Hêvîdar im sala nû 2025 ji bo Kurda bibe salekî serkeftinê, salekî demokrasiyê, salekî wekheviyê, salekî biratiyê, salekî azadiyê. Ji niha da pîroz dikim, pîroz û bimbarek dikim kekê min ê hêja. Hêvîdar im. Di warê dengbêjiyê da ez ê çend tişta bibêjim. Rastî dengbêjî di her çar perçeyê Kurdistanê da di dîrokek gelekî dûr da, dûr û dirêj da wek hûn zanin welatê me çar perçe bûye lê bi dengê dengbêja, bi devê dengbêja, bi siranê awaz û siranê dengbêja gelê Kurd nehat, wenda nebû, zimanê wî, kultura wî, çanda wî xizmetekî gelekî mezin ji bo her çar perçeyê Kurdistanê dengbêja kirine. Xizmetekî dîrokî kirine. Divê gelê me, divê civakê me qedrê ewan dengbêjê hunera dengbêjiyê eqas bi awaz û bi awaz û lihevanînê mezin heta niha anîne ê jiyana xwe ji dest dane ji Evdalê Zeynikê bigire heta beriya Evdalê Zeynikê ji her çar perçeyê Kurdistanê bi hezara dengbêj em ji Rebbê Alemê rehmetê dixwazin. Îro jî em mêze dikin dengbêjê me rastî dîsa li ser wê şopa dengbêja dengbêjiyê bi zimanekî zelal ciwanê me, xortê me, gêncê me têkevin xizmeta hunera dengbêjiyê ber ku ê wekî Evdalê Zeynikê, ê wekî Reso, wekî Mamê Birê, wekî Kirapêtê Xaço, wek Şeroyê Biro bi seda dengbêjê me yê navdar di dîrokê de, tarîxê de bimînin, şopa wana bişopînin û ciwanê me têkevin wê xizmetê. Ez spasiya we dikim. Spasiya we dikim ji bo Huner 24 jî serkeftin dixwazim, hêvîdar im li ser çanda Kurd xebatekî mezin bike. Spas dikim ji bo we. Hunergeh 24.